Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me yî Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşên heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Îbrahîm ayeta 28 a. Kabê Allah Teala di vir de çi ji me re dibêje, di van ayeta de çi emr û fermanan me dike em guhê xwe bidinê de. Dîsa Allah Teala behsa van serokê kafir ê taxût dike. Vanê ku miletê xwe ji rî Allah Teala dûr kirina, berê wa dana kufrê û şirkê, berê wa dana cehenemê, berê wa dana helakê, Allah Teala behsa wana dike û heta qiyametê hinek serok û mezin û taxût, îleh û Rebbê sixta berî însana ji rîya Allah Teala, ji dînê Allah Teala dizîvirênin û berê wa didina kufrê û şirkê, berê wa didine cehenemê. Îdî Allah Teala dibe ya Muhammed, Elem tera, ma tu namêzênî, îlellezîne, ma tu li wan kesê wilo namêzênî, Ew ê ku beddelû nî'metellahî, nî'metê Allah Teala guherandina. Yanî ku ew nî'metê Allah Teala heq e ku şikrê wan werê kirin. Nî'meta Allah Teala heq e ku şikr li ser werê kirin û nî'meta herî mezin jî ku Îslam a. Şikrê nî'meta nakin. Ew şikrkirina nî'metê Allah Teala guherandina bi çi? Kufren. Bedêl kirine, guherandine bi kufrê. Yanî ji dela ku şikrê van nî'meta bikin, radibin kafirtiyê dikin, nankoriyê dikin. Allah Teala ev nî'met dane wan. Allah Teala kaînat, roj, heyv, stêrk, oksîjen, taam, fêkî ji me însanan re çêkirine. Çav û dest û ling û guh û kezeb û gurçik û qelb û mîde û welhasil Tiştê ku em zanin û yê ku em nizanin Allah Teala ev qar nîmet dane me. Aqil û hiş û mîjî daye me. Pêxember ji me re şandine. Kîtab û rehber û qilawuz û kîtab ji me re şandine. Heq e em van nîmetan em heqê wan a em bidin ku em şikrê Allah Teala bikin yanî îman û bawerî bi Allah Teala bênin. Ji qanûn û nîzam û şerîet û anayasa wî re em xwe teslîm bikin. Em xwe ji va taxûta dûr bikin, heqe ku em wêya bikin, tu di mêzênê zehfê însana vî şikrî nakin, diçin kafirtiyê dikin. Ma tu li wana namêzênî ku şikrê nîmetê Allah Teala nakin, şikirkirin ne ew e heme tu bi devê xwe dibê ya Rebî şikir ji te re bê. Şikirkirin ew e ku tu ji qanûn û nîzama wî re tu teslîm bibî. Û wilo şikir nakin. Kafir dibin, we ehellû qewmehum û wî qewmê xwe, ew miletê ku li pey wa diçê, qewmê xwe têxin darel bewarî, têxina mala hilakê de. Mala ku tê de diçine hilakê yanî cehenemê de. Qewmê xwe, miletê li pey xwe, berê wa ji ji riya Allah Teala dizîvirênin, berê wa dine li ser qanûn û nîzamê xwe, kufr û şirka xwe. Wa têxina mala hilakê de yanî wa têxina cehenemê de. Ya ya Muhammed ma tu li wan namêzênî. Gelî Mislimanan ma li wan namêzênin. Heta qiyametê hinek kes hene ku berê însana ji rîya Allah Teala dizîvirênin. Ni'metê Allah Teala nankoriyê li hemberê wa dikin, şikrê wa nakin û miletê li pey xwe Berê wa dine cehenemê weke niha vî zemanî. Evan partiyê siyasiyê layîqê demokratê komûnîstê sosyalîst van partî orgut û rêxistin û dewleta got bê bila dîn eleqa xwe me newênê bila hakimiyet û rêveberî ji millet re bê û Allah Teala gotê înil hukmu îlla lillahî hakimiyet ji min tenê re ya. Tu dimêzênî berê însana şerîeta Allah Teala dizîvirênin, berê wa dina qanûn û nîzamê xwe. Eva milet berê wa dine mala hilakê, berê wa dine cehenemê. Êdî Allah Teala dibê cehenneme ew mala helakê ku ceheneme ye. Yeslewneha wê bikevine vê cennet cehenemê de we bi'sel qerar ew der cih seknekî pîs e ji wa re. Ew der ew cehennem cihekî pîs e ji wa re. Ya Muhammed ma tu li va namêzênî. Niha jî tu namêzênî. Zehfî însana aha li pey va serok û mezina diçin. Got berî însana ji dînê Allah Teala dizîvirênin, berê wa dina qanûn û nîzamê got ji Ewropayê anîne ê layîqliqê û demokrasî û komûnîzmê sosyalîzmê. Û çi dikin dîsa vana? Ve cealû lîllahî endaden. Û ji Allah Teala re şirîka çêdikin. Ve cealû lîllahî endaden. Û ji Allah Teala re şirîka çêdikin. Şirîk ji Allah re çilo tê çêkirin? Go heqekî Allah Teala ji xeyrî Allah tu bidê hineka. Mesela qanûn çêkirin heqê Allah Teala ye. Vî heqê hakimiyetê û rêveberî û qanûnçêkirinê ê îlehtî û rabbîtiyê ji xeyrî Allah tu bidê hinek kesa ava te wa kire şirîkê Allah Teala. Bê çawa secdekirin heqe ku ji Allah tenê re bê. Tu ji xeyrî Allah tu ji hineke dî re herê secdê. Te heqê Allah te daye wa tu wa dikê şirîkê Allah di secdekirinê de. Ê qanûnçêkirin û rêveberî jî hakimiyet jî ji Allah tenê re. Tu vî heqî tu dê destê va partiya, va orguta, va dewleta bi layîqliqê bi demokrasiyê ava tu van wekîlê xwe, van miletwekîlê, va partiya tu dikê şirîkê Allah Teala. Endaden hûn gelek şirîka ji Allah re çêdikin. Ne yekî tenê. Bi seda, 400, 500, 600 şirîkî hûn dikine şirîkê Allah Teala heqê hakimiyetê hûn dikine destê wan ada. Êdî bi vî miqamî çi dikin? Şirîka ji Allah re çi dikin? Liyudillu an sebîlihî. Berê însana ji rî Allah Teala vegerênin. Ji dînê Îslamê wa diguherênin, berê wa dine dînê layîqliqê, berê wa dînê komûnîstiyê û sosyalîstiyê û layîqliqê û demokrasiyê. Ya Muhammed ma tu ji xwe re li vana namêzênê li halê va kafiran. Cihê wa cehenemê ye. Êdî ya Muhammed qul ji wa re bêje temette'u Li keyfa xwe mêzênin bi vê dinyayê keyfa xwe zewqa xwe bikin. Qelîlen. Temette'u yanî çend rojekî dinyayê tiştikî hindik ji xwe re bi vê dinyayê keyf û zewqa xwe heyat û jiyana xwe bibûrênin derbas bikin fe inne mesîrekum îlen narî muheqeq vegera we bal agirê cehenemê ve ye. Ey kafirno! Ey evanê ku hûn şirîka ji Allah re çêdikin. Çend rojê dinyayê ji xwe re li keyfa xwe mêzênin. Heyat û jiyana xwe derbas bikin. Vegera we bal agirê cehenemê ve ye. Belê. Ev çi bû? Deyîdî Allah Teala dibê ya Muhammed qul tu bibêje. Lî'îbadiyellezîne amenû, Ji wan ebdê min e ku îman anîn re. Ji wan ebdê min re bêje, ebdê min ê bawermend re. Ji wan re bêje bila çi bikin? Yuqîmus-selate, Ji wan re bêje bila limêj bikin, limêja xwe heqê wê bidinê de. Bê Allah Teala limêjeke çilo ji me dixwaze, şert û şurûtê wê Bi wî miqamî li mêjeke wilo bila bikin. Ji wan re bêje bila li mêja xwe îqame bikin, heqê wê bidinê de we yunfîqû û bila xerc bikin, binfiqênin mîmma rezeqnahum ji wan tiştê ku me kiriye rizq ji wan re. Bê me çi kiriye rizqê wan e bila înfaq bikin, xerc bikin. Allah Teala mal daye te, kiriye rizqê te, tê wî malî dirî Allah Teala de tê xerc bikî. Allah Teala ilm daye te. Tê wî ilmî dirî Allah Teala de tê bela bikê. Allah Teala qewet daye te. Tê wê qeweta xwe dirî Allah Teala de tê xerc kê. Allah Teala yanî sinet, hostayî, zanebûn bê çi daye te tê dirî Allah Teala de tê xerc kê. Dê êdî bila xerc bikin sirren we elaniye, bi dizî û bi eşkere. Min qeblî en ye'tiye yewmun, berî ku rojek bi ser wa de were Got la bey'un fîhî di wê rojê de bey yanî fidayî, fidye tune ye, kirîn û firotin yanî dain tune ye, wela xîlalun û ti dostanî jî tune ye. Dostaniyeka, hevaltiyeke ku fayde bidê. Got çi ya? Ew roja qiyametê. Hê ev roj nehatiya. Gelî bawermenda. Li mêja xwe bikin. Ji wan tiştê ku Allah Teala dayê wa bi dizî jî û bi eşkereyî. Carna bi dizî hewce kir hûn ê bi dizî, hewce kir hûn ê bi eşkereyî. Di riya Allah Teala de hûn ê bêjin, xerc bikin. Hê ew roja qiyametê hê nehatî ku ew roj rojeke wilo ya, di wê rojê de kes nikare fidyê bidê. Xwe jê xilas bike ji agirê cehenemê û dostanî ke ku werê dostekî wî wî xilas bike ji agirê cehenemê ew jî nîne. Allahûllezî ew Allahê wekû xeleqes-semawatî wel-erza asîman heft tebeqe asîman û heft tebeqe erd afirandiye. Ve enzele mines-semâi mâen û ji asîmana av daxistiye. Allah Teala eha ev ava ku em dixwin ji asîmana ji me re daxistiye. Feaxreca wî de Allah Teala derxistiye bîhî bi vê avê mines-semeratî Texlît texlîtê fêkî ya. Rizqen lekum halûkonê vana ji we re kiriye rizq. Allah Teala bi vê avê texlîtê fêkî ya ji we re ji erdê derxistiye û ji we re kiriye rizq. Ve sexxere lekumul fulke û Allah Teala ji we re gemî, keştî musexxer kirine. Kiriye ber xizmeta we de. Lî tecriye fil behrî ji bo ku wan gemiya di behrê de herin, bimeşin, biherikin. Yanî hûn lê siwar bibin, barê xwe lê bar bikin. Bi emrihî, bi izn û destûra Allah Teala ew gemî di behrê de dimeşê, diherikê, diçê. Mesela Allah Teala van nîmetê xwe tênê bîra me ku em êdî çi bikin? Em mezinatiya wî bibînin û jê re teslîm bibin û şikrê wî bikin, îman û baweriyê pê bênin. Ve sexxere lekumul enhara Ve Allah Teala enhar yanî çem, robar ji we re musexxer kirine. Ev çem kirine ber xizmeta we de. Ve sexxere lekumul şemsa vel qemera Û Allah Teala roj û heyv ji we re musexxer kirine, kirine ber xizmeta we de. Daîbeynî ev şev û ro yanî ev roj û heyv diherikin. Her yekî di şopa xwe de, di xeta xwe de diherike. Û ne dibetilin, ne diwestihin, ne ji eyara xwe dikevin, ne vir de ne wê de. Ve sexxere lekumul leyla û Allah Teala ji we re şev jî musexxer kiriye, şev çêkiriye ji bo xizmeta we. Deqene hûn tê de ji xwe re bisekinin, îsrehetê bikin. Wen nehara û nehar yanî bi roj jî ji we re musexxer kiriye, bi roj ji we re çêkiriye. Deqene hûn bi ro de îş û karê xwe bikin. Ji fezl û kerema Allah Teala hûn ji xwe re daxwaz bikin, hûn ji xwe re îş û kar bikin. Ha evane nîmetê Allah Teala ne, ma qey evane me çêkirine, ma bi qeweta me ye, ma ev roj û hey ma bi me ye, ma bi qeweta hinek însan e diçê ava û diçê û tê û baran tê na. Evan hîv û stêrk û roj û oksîjen û ba û bihar û zistan û payîz û havîn ma bi me ye, ma di bin kontrola me de ne, na. Û di bin kontrola me însana de bane, ana ma ew jî ji eyarê xistibû. Îdî elhamdulillah ku Allah Teala me nexistine bin kontrola me de. Wa atakum û Allah Teala daye we min kulli ma seeltumuhu ji çiqa tiştê ku we xwestî. Yanî bi îhtiyacîya we, mesleheta we bi çi heye Allah Teala hemû daye we. Û ji xwe we în teuddu nî'metallahî eger hûn nî'metê Allah Teala hûn bijmêrin, hûn bi emê hijmêrin, Ew qenciyê ku Allah Teala li we kirine, la tuhsuha, hêz û qeweta we, qeweta we pê nakeve ku hûn we bijimêrin. Qeweta we pê nakeve. Innel însane muheqeq însanê kafir le zalûmun zaf zalim e û keffarun û zêde zêdeyî nankor e. Însanê kafir Ê zalim e zehf jî zalim e û zehf nankor e. Nimetê Rebbê xwe înkar dike. Yanî ava wî dibe xwê şikrê wê avê nake. Tu ava wî dibe xwê û tu qanûna wî qebûl nake. Ava wî dibe xwê û heqaretê. Li dînê wî dikî. Ava wî dixwê û ziman dirêjayiyê li Îslamê dikî. Oksîjena Allah Teala distênê û neyartiyê bi dînê Allah Teala re dikê. Eva bû kafir zaf zalim a. Ma ji vî zalimtir kî heye? Wel kafirûne humuz zalîmûn. Heçî kafir in zalim in. Her kafir zalim e. Lewra heqê van nîmetan ku şikrê wan were kirin. Ji xwediyê van nîmetan re heqe ku teslîm bibe, ê teslîm nabe ava bû zalim. Ma zalimtî çi ye? Zalimtiya we ti heqê yekî nediyê de. Ê heqê Allah Teala çi ye ku tu jê re îbadet bikî? Ê tu jê re îbadet nakî. Ey kafiro! Heqê Allah Teala çi ye? Got wî ji xwe re bi Rebbîtî, îlehtî qebûl bike. Ê tu wî bi Rebbîtî, îlehtî qebûl nakî, tu însanekî weke xwe tu dikê Rebbê xwe, tu dikê îlahê xwe. Ê bû zalim. Heqê hakimiyetê û rêveberî û qanûnçêkirinê got bidê Allah, ê nadê Allah Teala didê A partî, B partiya layiqê demokrat. Ê hema bû zalim, bû nankor. Elhamdülillah. Îro heştê heyva Remezanê ji sala 1446ê hicreta Pêxember aleyhissalatu vesselam roja şemiyê. Roja sebtê. Ev dersa ha me xwend. Me di xêr xweşê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ji suretê İbrahim ayeta çenda bû? 28. Heta ayeta sih û çara. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her jî Allahê Rabbin û Rabbê alemê ye.